Heval Leyla dema te xweş be. Îro karwanê Kobanê gihişte li bendavê ku piştî Reqa, Tebqa û Dêrezûrê ku her çar gihiştin hevdu. Hem pêşwazîkirina vê xelkên Kobanê li gel wîna jî germahiyê heyî, peyamên heyî, dîsa topbaranê derdûrê bendava Tişrînê tu bikaribî ji bînerê me re ragihîne. Belê dema te jî baş bê heval Newroz ji ev bû zêdetirî sê meh in ku êrîşê dewleta Tirk a dagirker li derdora bendava Tişrînê ranewestiyane. Beriya balafirên şer, balafirên bê mirov hemî derdora bendava Tişrînê tê bombebarankirin. Disa jî beriya çekên giran derdora bendavê tê topbarankirin. Lê ev yek jî tucarî vîna gelên berxwedêr, gelên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê neşkênandiye. Her carê gel berê xwe dide bendava Tişrînê ku ew jî tevlî vê berxwedaniyê bibe wekî te jî anî ziman ku îro gelê Kobanê jî eyneysa koçberên Girê Spî berê xwe dane bendava Tişrînê da ku ew jî tevlî vê berxwedaniyê bibin. Ev ne cara yekem e ku kerwanên gel ji Kobanê tê vê derê, ev cara şeşemîn e ku berê xwe dide bendava Tişrînê ruxmî hemî xetariyan, ruxmî hemî êrîşên dewleta Tirk a dagirker lê her Tim gel bi israr e ku xwe bêgihîjine vê bendavê û nobeta xwe heya dawiyê bike. Li kêlek me jî niha dayika şehîdan e ku temenê wê 66 sal in. Ruxmî vê yekê, ruxmî temenê mezin, ruxmî nexweşiya, ruxmî ku em di meha Remezanê de ne jî û bi rojî ne jî lê israr bû ku xwe pêgihîne bendava Tişrînê. Em ê niha berê xwe bidin wê û peyama wê jî guhdar bikin. Ya dê destpêkê tu bi xêr hatî bendava Tişrînê. Em peyama te ji te guhdar bikin. Walla em hatin bendava xwe biparêzin, kereba xwe, ava xwe. Kereba me tune, ava me tune, me bîr kolan e, me em avê dewla derdixin ku çito jî bibe em welatê xwe naterkînin. Welatê me ê bav û kalan e, keda bav û kalan e em naterkînin. Axa pîroz em naterkînin. Yanî em çi jî bibe em ê tehmûl kin, kerebe tune, av tune, xesala naşixulin, tişkî naş, em koçber bûne, ji warê xwe derketine, bes em bendava xwe Heyî ku em koçber in, ku em li ku bin, ku bi meşê ma bê em ê werin bendavê. Bendavê biparêzin, bendav esasê me ye. Bendava me tune bê em jî tune ne. Îdî em ê welatê Kobanî, Reqa, Eyn Îsê em hîro hatin, em welatê xwe biparêzin, bendava xwe biparêzin. Em bo belkî kerba me werê, ava me werê. Yanî em ketin hilaketê ne têlefonê me dişixulin, ne kerebe hê, ne av hê. Yanî dîsa jî em em kêfxweş in. Em dibê em li axa xwe ne, li welatê xwe ne û em sebir nakin, niha emrê min 66 sal in, yanî dext min re heye, şekir min re heye, gurçik min re hene. Ez sebir nakim ku kes bana min ke ez werim bendavê. Yanî xêr e Xwedê li we be. Yanî em serkeftinê dixwazin, siheta we xweş be, Xwedê qewetê bi we dê, nesrê bi we dê. Gelek spas. Yanî heval Newroz ev dayik yek ji koçberên Girê Spî ye ku di nav kampan de jiyan dikin lê ev yek jî ruxmî hemî zehmetiyê ku dikişandin, hemî zehmetiyê ku yanî pêşiya wan derdiketin disa jî berê xwe dan bendava Tişrînê îro bi sedan şêniyên Kobanê, Eyn Îsa û koçberên Girê Spî gihîştin bendava Tişrînê ew jî tevlî kerwanên yan jî nobetdarên ji Reqa, Tebqa û Dêrê Zorê bûn. Belê hevala me Leyla gelek spasî we dikin ji bo agahiyên te û biryardariya dayikê.